Di heyama van rojan de bi ciyawaz digel sala derbasbûyî de zêdetirîn geştyaran seredana parêzgeha Dihukê kiriye û pitiriya geştyaran jî li naverast û cêriya Iraqê hatîne. Lê xudanên cihên geştyarî xwe mifadar nabînin ji vê rêja bilind a geştyaran ji ber ku di hember de bac li ser wan zêde bûye ji bal hikûmetê ve. Cihê pê xweşhaliyê jî ew bûye ku rêja hatina geştiyara grûpê di naverast û jêriya Iraqê ji vê rêja ku nêzîkî zêdetir ji 40,000 geştiyarê hatine cihê geştiyariyê di parêzgeha Duhokê ji vê rêjê 53 sedê ew geştiyar ne ji naverast û jêriya Iraqê hatin ku ev jî peyameka dilxweşker e. Sala ku hinde qeraratê diyê hatîn zarîba zêde ken ev jî bû me mişkîle. Çunku şol nuke Piştî vî wezî me esarê xwe gelekê tînayîne xarê. Yanî ku dema em nefer bên piştî vê qeyrana li Iraqê û Kurdistanê jî çîbî si'r me yê tînayîne xarê. Yanî ev si'rê ku em piçekê ev hereka ketê me got bi xwe piçekê şol keyn ev zarîbe bilind bû careka dî yanî îhtîmal. Geştyarnasek jî wesa dibîne di vê rewşa qeyrana darayî de rêja zêdebûna seredana geştyaran bo parêzgeha Dihukê harîkariyeke ji bo sivikkirina qeyranê. Eger wek pêwîst giringî bi kertê geştyarî bihête dan ji ba layenên hikûmî ve. Em pêdivî bi hêj dayne, saziyên peywendîdar pitir hewla bidin ji bo yekê pitir rakêşana geştyara ji wan a bijîn pitir civîn û konferans korbend bihêne girêdan ser astê navxweyî û derveyê Herêma Kurdistanê ku bo rakêşana geştyara bala geştyara pitir rabikêşin. Li gorî zanistê geştyarî 12 cûrên geştyarî hene û pitiriya wan jî li parêzgeha Duhokê hene û di niha de rêja 110 ji sedê ya geştyaran li vê parêzgehê zêde bûye di gel parsal. Di gel de jî dihête xwestin ku kertê geştyarî pitir bihête rêkxistin da ku wek pêwîst mifa jê bihête wergirtin. Dilşad Hîmû, NRT, Duhok.